Belê temaşevan hêja niha jî ez ê biçim Qamişlo li cem endama Emîndariya Giştî ya ENKSê Berêz Heyat Qiça. Berêz dema te baş be. Ser çava getî te. Hûn wekû ENKSê helwesta we li ser teqîna Hesekê çi ye? Destpêkê em dibêjin rehma Xwedê li wan pakrewana be û em sersaxiyê ji kesê wan dixwazin û em rehetiyê ji birîndaran dixwazin. Ev ne cara ewil e li Hesekê ev karana dibin, ev karê îrhabî îstihdafa sivîla dibin. Em vî tiştî şermezar dikin û em bi hêvî ne ku tiştê wilo bes çêbibin ji ber ku wek teqîna do li ahengekê bû kiş xelkê sivîl bûn, kiş medenî bûn, zarok û pîrek û ciwan û xort bûn. Em sersaxiyê ji kişar dixwazin û em bi hêvî ne carê yanî bes tiştê wilo çêbibin. Belê berêz hûn wekû Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hûn dikarin çi bikin, hûn dikarin çi pêşkêş bikin ji bo malbatên qurbaniyan çi şehîd bin çi birîndar bin? Bi rastî Encumena Niştimanî Kurdî bi wacibê xwe rabû, bi erkê xwe rabû li çûna çi çûna misteşfa bi ser nexweşa çi erkê eza bi û got ji kesê van qurbaniya û kesê van birîndara re got em amade ne çi hal çi hebe û wek ku ji me re hatiye gotin jî soz hatî dan der sê ton derman wê bên. Bela bibin em bi hêvî ne xweşik bela bibin li van nexweşxana û bigihên kesê mihtac û ev bû yanî wek vê tiştê ji me hat xwestin me kir. Gelek caran mamoste gelek caran teqîn li Rojavayê Kurdistanê rû didin, herdem jî DAIŞ'ê wan teqînan dixe stûyê xwe de. Li gorî nerîna we, li gorî xwendina we ji ber çi ev teqîn rû didin û kî berpirs e di ber van teqînan de? Avaya wek vê îstihdafa wicûda me yê, wicûda kurda yê, wicûda menatiqê kurdî ne. Ev komên radîkal wextê gi vî karî radibin ji wan werê em ê bitirsin lê em em dibêjin bera xweşik zanibin ev kesana ev ê bi van kara radibin em îrada miletê me naşikê û em li ser erda xwe ne û em dev ji erda xwe welatê xwe naqerin ev karana karin erzan in. Îstihdafa me dikin lê em ji wilo xurttir in û em ê di wecihê vî tiştî dirabin. Baş e berêz, yanî ev kesana armanca Kurdan dikin, hûn weko ENKSê, hûn jî nûnerê Kurdan e. Çi ji çi ji we tê xwestin, hûn dikarin çi bikin ji bo parastina deverên Kurdî, bi taybetî ku hêzeke we ya leşkerî ya mezin heye? Bi rastî ji me tê xwestin û em û van biraderê de em şirîkê vê erdê ne, em şirîkê vî welatî ne, lê em bi hêvî ne di rojê bê de pêşmergê me bên dakevin û karibin ew jî parastina menatiqê me bikin û em bi hev re bi hev re parastina vî miletî bikin ji ber em dibînin alîk tenê nikar parastinê bike ne dûr bû berî du meha li Qamişlo jî Teqîne kulo mezin çêbû û li orta beled û wek vê li ber çavê wan derbas bû û li wek doa teqîna Hisiça jî û gelek teqîn jî çêdibin. Ji me jî tê xwestin ku em parastina vê vê erdê û vê van xelka bikin. Belê berêz, yanî doh jî derman hate şandin ji Herêma Kurdistanê ji bo bajarê Hesekê îro derman hate şandin. Eger agahî jî li ber destê te hebin, ew derman niha li ku de ye, gelo hatiye belavkirin? Bi rastî heta niha te agahî li ba min tune ne, bes ji me re hatiye gotin ku sê ton derman wê bên û cê spasiyê ye Herêma Kurdistanê û hikûmeta wê na û cenabê Serok ku di van demê zehmet de li kêleka me disekine. Te agahî ana tune ne lê em bi hêvî ne ku bigihên cê. Wek vê lazim û li heme nexweşxana û li heme nexweşa belav bibin. Belê gelekî spas ji bo endama Emîndariya Giştî ya ENKSê Berêz Heyat Qiço ji Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû.